Alîgirên tîma sporê ya Zaxoyê bi belavokan li taxên bajarê Amêdê bangewazî li xelkê Amêdê dikin ku piştgiriya Zaxo Sporê li Fîfayê bikin. Komek ciwan ên xwebexş û du zarok di gel wan ev du rojin li bajarê Amêdê banga welatiyên Amêdê dikin ku bila piştgiriya tîma Zaxoyê bikin. ام جزاخو هاتینه بو مرا ما پشنوانی کنا آلیگرین زاخو ام هاتینه آمده ام دخوازن جه خلکی آمده و جه هر چهار پارچین کردستانه و جه همی باجارین کرده خلکی ما دنگی خواه بدد زاخو اف دست کفته و شانازیه بو هر چهار پارچین کردستانه چه فرق نینه چه زاخو بد چه مهاباد بد چه آمده بد چه وکیل بجن کوبانه بد هیچ فرقی نینه جام داخواز دکن این همی پیک و دنگی خواه بدن زاخو دام وی خلاطی دست ببینن. Fîfayê alîgirên Zaxo Spor ji bo xelata baştirîn alîgirê salê ya 2025 berbijêr kiriye. Sedema serêkeya berbijêrkirina pabendbûna wan a bi pençeşêr û zarokên nexweş re ye. Siyasetvan û welatên Amêdê jî di gel koma alîgirên Zaxoyê bûn û piştgiriyê xwe ragandin. Li her çar perçê Kurdistanê divê ku miletê Kurd seferber bibe ji bo ku Zaxo Spor di Fîfayê da bibe tîma yekem bê hilbijartin divê li ser internetê Zaxo Sporê hilbijêrin ev yanê wezîfekî neteweperwerî ye wezîfekî kurdayetiyê ye kî Kurd ve divê ku vê wezîfa xwe bicîbîne. Alîgirên Zaxoyê ku di nav sê finalîstên dawîn de bûn kampanyayek dengdanê dane dest pê kirin. Dengdan dê heta 28 mijdarê berdewam bike. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.